Peyamnêrê me Şervan Mehmûd beşdarî bultenê dibe. Şervan dema te baş be armanca kongra sereke ya ya star bibûrînin ya sereke ji lidarxistina vê mîtîngê çi ye û daxwazên wan çi ne? Belê Novîn silav ji bo te û ji bo hemû temaşevanên Rojava TV. Ji xwe wekî tê zanîn Rêber Abdullah Ocalan ji 25 Sibata sala 1999 di encama komployeke navneteweyî dîl hate girtin û ji wê demê û heta niha di zindana Îmraliyê de tê ragirtin. Ji xwe bi ser de jî dewleta Tirk ev du sal zêdetir yanî wekî te bi bîr xist jî ji bi 25 Adara sala 2021 ve Dewleta Tirk a faşîst tecrîdeke giran li cî Rêber Abdullah Ocalan ferz kiriye û rê nade ne parêzer ne jî malbata wî hevdîtinan pê re pêk bînin. Wate ev du sal in bi ti awayî bi taybet jî ji hêla rewşa Rêber Abdullah Ocalan ya tendirûstî ve ti agahî nîne. Ev rewşa han jî bi xwe re hêrsa gelê herêmê derxistiye pêş, gelê herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê û gelên li Kurdistanê bi giştî jî. Ji xwe bi vê bûneyê yan jî em bêjin ji bo şermezarkirina tecrîda giran a li dijî Rêber Abdullah Ocalan û bi daxwaza azadiya fîzîkî îro ji Kongra Star a Kantona Qamişlo di bin dirûşmeya Dem dema azadiya Rêber Apo ye mîtîngeke li ser asta Kantona Qamişlo li Stadgeha Heysem Kiço ya li bajarê Qamişlo li dar dixe. Ji xwe hîn mîtîng dest pê nekirî ama wê di demên kêliyên bê de wê dest pê bike. Ji xwe mîtîng xweser e ji bo em agahiyên zêdetir jî nas bikin li ser mîtîngê bi min re Rêveberiya Kongra Star a bajarê Qamişlo Birêz Xebat Beşîr e. Em ê jê pirsê xwe bikin ka armanca lidarxistina vê mîtîngê çi ye û ji bo çi û mênerîna wa helwesta wan wekî jinên herêmê li beramberî vê tecrîda li dijî Rêber Abdullah Ocalan nas bikin. Belê Birêz Xebat tu bi xêr hatî bultena me. Spas ji bo we û spas ji bo hemî kesê hazir dibê ji bo vê mîtîngê. Em serî de dibêjin bi xêr hatina her kesê ku Bê derbasî vê dazgehê bê û ciyê bi rastî ciyê me em ê ser niga bin ji bo Rêbertî wek vê mîtîngê û em ê timî jî mîtînga darxînin ji ber gê wek helwesta jin em ti carî nawestin ji bo Rêbertî ji bo kesekî ku azadî da jinê Rêbertî bû fikirekî azad da jinê Rêbertî bû em jî Ji bo vê tiştî em deyndarê Rêbertî ne. Em ê timî ser niga bin. Ev mîtîngeha me li dar xistiye. Ji bo ev helwest ev dema dawî de tecrîda ji ser Rêbertî hatiye kirin, em ê tim û daîm ser niga bin. Em ê bêjin na ji tundiya her jinê re, na ji bo Rêbertî û 22 salê wî di zindanê de. Em li ser niga ne û em ê hebin wek jin. Em ê bi dengekî timî ban kin. Bê serok jiyan nabê û jin jin jiyan azadî û bê serok jiyan nabê. Belê birêz Xebat em dixwazin vê jî nas bikin. Niha em dizanîn î dewleta Tirk a faşîst nozdeh vê mehê di cezayên disiplînê yê nû li dijî Rêber Abdullah Ocalan ferz kirî. Bi vê yekê jî tê yanî encamê di tecrîda li dijî Rêber Abdullah Ocalan girantir dibe. Em dixwazin zêdetir helwesta wek jinên Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi taybet jinên Kantona Qamişlo nas bikin. Hûn helwestekî çawa li beramberî vê tecrîdê didin? Dewleta Tirk peyama wê ji dewleta Tirk a faşîst rê çi ji bo vê tecrîdê yanî? Em dibêjin ne dewleta Tirk a faşîst em ê ser niga bin, em ê li qada bin, em ê li her derî bin heta em rêbertî fîzîkî azad bikin. Ji ber ku rêbertî bi fikir û felsefa xwe azad e ema ew fikir û felsefa xwe timî girtî ne û wê ne azad jî bin. Bes rêbertî azad e em ê dixwazin rêbertî fîzîkî nav xwe de azad bikin. Em wek vê mîtîngê Em ê tilmî li dar bixîn û em ê meşa li dar bixîn heta rêberê xwe em nav xwe de azad bivînin wek serokekî hereme, wek serokekî mirovahiyê, wek serokekî gildinyê bû fikir û felsefa azadiyê em heta wî nav xwe de azad nebînin em rûnanên wek jinê Bakur û Rojhilatê Sûrî. Belê gelek spas ji bo beşdarbûna we kêfxweş bûm. Spas dikim. Spas ji bo we jî. Belê. Belê Novîn ji xwe te wekî te dît peyama Rêveberiya Kongra Star a bajarê Qamişlo xebat Dêrik bû ew bû ku her çiqas dewleta Tirk a dagirker tecrîda li jî Rêber Abdullah Ocalan girantir bike ew qasî jî li kêlek wê biryardar biryardayîbûna wan ya ji bo şikandina tecrîda li jî Rêber Apo zêdetir dibe û him jî girêdanbûna wa bi fikr û felsefeya Rêber Apo heta pêkanîna azadiya a wî ya fîzîkî wê berdewam bike û bê tekoşîna xwe ya ji bo azadiya Rêber Abdullah Ocalan a fîzîkî wê bidomînin. Belê gelek spas peyamnêrê me Şervan Mehmûd ji naverasta kantona Qamişlo spas ji bo te û mêvana bi te re amade.